Ewqafa Duhokê mijîlî bi cihînana biryareka wezaretê ji bo elektronîkirina bangî. Niha li bajêr û bajêrkên parêzgeha Duhokê sîstemê bangê elektronî tête danan. Mamosteyekî ayînî jî dibêjît ji rûyê şer'î ve ev sîstemeyê dirust nîne û ber û va jî suneta pêxemberiya silavit Xwedê ser bin. Aya arîşa me li ser bangê elektronî ye yan ne? Hege hecetê bînin ne derê bijin wala meselen muezinî ne hemû mizgefta hege muezin nebin batel muezinekî heft şeş heft bisilmanê tên xêrxwazin dê bangî den çi îşkal li ser wê hindê niye. Me gelek orîşê diyê tên ku meselen wezareta ewqafê pê rabît. Eve mizgeftin çavê xwe bikete mizgefta. Heta nika mesrefa mizgefta diristî nayête kirin. Mesrefa mizgefta se hisêba bisilmana berîka bisilmana ye. Mizgeft bête tamîrkirin, mizgeftê tiştek pêwîst bîtin. Xêre tu tê va para serf dikey cîhaza danê cîhazê elektronî filanî xêr eve zanin ke muxalifî şerîetiye و qanûna İslamê de ev tişte niye ew dê wê kin. Çünke ev nîzamê elmanî ye. Yani daimen tê dest İslamê veden tiştê İslamê bigorin tiştê şer'î yê ne şer'î danên. Berpirsê beşê Bangewaz û Perwerdê li Malbendê Duhokê Komela Dadgerî Kurdistan jî dibêjît, Eger sîstemê bangdana elektronî ser bigirît, dûr nîne di dahatî de ewqaf û taraeyniyê jî bikete êk û bi rêya vî sîstemî peyama desthilatê li ser hemî mizgeftan belav ket. Erê ewqafê çi şûn neman eve nebît. Baş ewqaf bûna çît bergiriyê û dîfaê li pêxemberê Xwedê biket, li dînê Xwedê biket, dijî van mulhid û bêdîna rawestît. Boçî naçît van melayêt heqbêj, hewêt bîxeyrî heq hatîne ladan, wan zivirînît. Baş ewqaf bûna hêt biçît çav dete mizgefta. Bawer bike îhtîmale nizîkî 80 sedê li mizgefta îmam e, xetîb e, xizmetguzarî ne, xedemat in, muezzin e, hemî xwe bexş in. Û ewqaf wezareteka dewlemend e. Baş e yanî boçî nahêt van mamostayê tenê evê xwe bexş teîn biket. Eger ev ji wan bişte ser dê welê hêt xutbeka muwehhed dê bo me danên û dê wê tiştî bêjin ew û wan pêxweş. Ka deselatê çi pêxweş e, aha dê wî bo xelkî bêjin. El dîv biryareka Mecmea El Fiqh El Îslamî sîstemê êkgirtina bangî û bangdan bi rêya elektronî dirust nîne û berûva jî rênmayên Îslamê ye. Lê di heman dem de Ewqafa Giştî ya Parêzgeha Duhokê mijîlî bi ceyînana vî sîstemî ye û ev e jî bûye cihê nerazîbûna bankheldêr û bankxwaz û mamostayên ayînî. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.